Dema xweş be bînerên hêja ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavê Kurdistanê îro 18 Sibat 2026 e em ê bi bernameya Rojev ji we re di vê saetê de mijara sereke ya li Rojavê Kurdistanê ku yek ji mijarên herî sereke di nava rojên derbasbûyî de jî derketiye pêş rewşa koçberan ya li nava Rojavayê Kurdistanê ye û çarenûsa van koçberan wê bi çi awayî be. Ji bo vê yekê mêvanekî me yê taybet heye. Em ê di vê saetê de rewşa koçberan bi her awayî pirsên serekî yên ku divê bersivayê were dayin rewşa wan ya bi awayekî giştî çawa ye. Em ê hewl bidin ku di nava vê saetê de bi bersivên ku werbigirîn bi we bînerên hêja re parve bikin û ew jî piştî vê navberê. Berê bînerên hêja weke ku di destpêkê de me got di vê saeta bernameya xwe ya rojev de em ê hewl bidin ku rewşa koçberan ya li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi taybet herêma Cizîrê em ê temaşe bikin bi çi awayî ye bi taybetî li vê herêmê çi qasî koçber hene û li ser vê mijarê jî mêvanekî me yê taybet yê girêdayî bûyerê girêdayî mijarê ku heye ew jî Şêx Mûs Ehmed hevserokê nivîsgeha karobarên koçberan ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Heval Şêx Mûs şeva te xweş be. Şeva we û temaşevanê we jî xweş be. Heval Şêx Mûs ev demeke bi taybetî hema bêje piştî ji êrişên li qirkirinê li ser Rojavayê Kurdistanê re careke din koçberiya ku çêbûyî piştî peymana 29 Çileyê yek ji mijara sereke ya li Rojavayê Kurdistanê jî rewşa koçberan e. Ez hema ji wê yekê dest pê bikim. Niha li herêma Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê jimara koçberan çi qas e, çend koçber hene? Ev trajedî ji xwe ji 2012 de li seranserê Sûrî dest pê kiriye. Trajediya koçberiyê wek hûn dizanin yanî di nava Sûrî de her wiha li tevayî seranserê cîhanê koçberên Sûrî belav bûne. Lê wek diyar bû di van salên dawî de armanca tevliheya Sûrî bi taybet dewletên herêmî ku destê wan di nava Vê krîza Sûrî ku heta ana berdewam dike, armanca wê jî ew bû ku guhertinekî demografîk di herêmê de çêbike, bi taybet herêmên bêtirî wê gelê Kurd e, yanî Rojavayê Kurdistanê de. Wek hûn dizanin di herêmên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de ji 2012 de gelek êrîş li ser wan herêma her du taxan çêbû. Ji xwe trajediya herî dawî 2000 û Em bêjin destpêka 26 bû ku êrîşî her du taxan kirin, şêniyên Kurd wek bi sedhezaran lê jiyan dikirin. Di herêmên Efrîn ji xwe 2018 de êrîşa ku li ser Efrînê çêbû bi rengekî hovane 58 roja şerekî bê hempa li hemberî gelê Kurd wek hûn zanin dewleta Tirkî bi artêşa xwe û balefirên xwe her wiha grûpên ku girêdayî di bin sîwana wê de. Koçberîkî bi sedhezara dîsa ji herêmên Efrîn ber bi Şehba bi ber bi dîsa taxên Helebê bi heta herêmên Cezîrê dihat kirin. Ji xwe 2019 jî dîsa wek xelekek dî dest pê kir. Ew xeleka ser Serêkaniyê û Girê Spî jî dîsa bi sedhezaran xelk ji her du herêma di gundewarê wê de koçî herêmên bûn. Di bi dawîkirina em bêjin rejîma Baas dawiya 2024 destpêka 2025 dîsa êrîşek li ser wan herêmên ku bi deh hezaran xelkên Efrînê ku li herêmên Şehba û Tirif'a ku li wê derê di kampa de jiyan dikirin koçber bûn dîsa herêmên bi ewle di herêmên Rêveberiya Xweser wek bi Rojhilatî Firatê de. Ji xwe di destpêka 2026 komplekî berfirehî navdewletî li ser dîsa gelê Kurd hat kirin, taybet dîsa li ser van koçbera koçî herêmên Cezîrê bû. Yan Cezîrê îro Rojavayê Kurdistan, Cezîra Rojavayê Kurdistanê bûyî hêlîna xelkê gelê Kurd ê ku ji Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê her wiha neşteciyên bajarê Tebqa û Reqa ku bi dehê salan ku li wê derê jiyan kirin Îro li herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe dimînin. Li bêtirî trajediya wan wek hûn zanin cîh û war tune yê. Ji bo wê jî navendên dibistana hatin vekirin. Herwiha mizgeftên camî hatin vekirin. Belê. Heval Şêxmûs bibore me got em ê têkelarê rewşa wan ya jiyanê astengiyên ku derdikevine çareseriya vê pirsgirêkê bi çi awayî dibe. Em ê werin li ser wê yekê bi taybet me got ya di saeta me ya destpêkê ya bernama me ya rojev de Em ê îşev hewl bidin ku rewşa koçberên li Rojavayê Kurdistanê bi her kesê bidin naskirin. Rewş bi çawa ye, jimarên wan, daneyên wan, kampên heyîn. Lê we jî got niha piştî êrişên herî dawiyê jî pêleke din ya koçberiya ber bi herêmê ve pêk hatiye. Niha di destê we de daneyên koçberiyên ku li herêma Cizîrê diyarker heye yan na? Ji xwe destpêka koçberî ku dema dest pê kir yanî herê xelkê me yî Efrîn û Rifat û Şehba li navenda sereke li bajarê Tebqa bû. Di wek navend kamp hatibûn avakirin ji bona cîkirina wan her wiha dibistan hebûn. Yanî deh hezaran xelk wê derê jiyan dikirin. Li Reqa Eynî ji xwe li bajarê Hesekê jî dîsa Bargehekî mezin bû cî koçberiyê. Êrîş jî dem çêbû li ser tevayî herêma heta bajarê Hesekê wek hûn zanin koçberîk ji Hesekê çêbû. Yanî li gor amarên Netewên Yekbûyî yanî wek em bêjin saziyên fermî yê navdewletî ne 170,000 kes koçber bûn. Yanî li gor amarên Netewên Yekbûyî. Amarên di destê me de wek di li ser em bêjin erdil waqe de yanî wek wekî heyî di qatî wê bû. Çunkî bi bi dehhezara xelkê me yî ku wek me got ji Tebqa û Reqa berê ku li wê derê jiyan dikirin ew jî koçî vê derê hebûn. Û xelkê Hesekê wek hûn zanin koçî herêmên bi ewle bûn. Yanî Em bêjin du qatî 170 hezarê belkî 300 hezar jî koçber bûn. Ana ê gomanê wek hûn zanin xelkê me yî Serê Kangê ne her wiha Girê Spî ne, Efrîn e, Tirefetih û her du taqên Şêx Meqsûd û ji xwe xelkê me yî ji Reqa û Tebqa xelkê neşirciyên wê jî. Ana li van navenda taybet em bêjin Dirbêsiyê, Amûdê yî, Qamişlo yî heta Dêrika Hemko yî li dibistana dimînin. Amarên ku destê wek Meclisa Efrîn ji xwe ew a ku rasterast bi wan re têkiliya dike bi deh hezaran kes in yanî hijmar gelek e. Ji ber wê ana rewşa jiyaniya ku jiyan dikin bi rastî ti pîvanê mirovî tune yî. Dibistan wek hûn zanin odeyê dibistana ne Belê, birêz Şêx Mosim min got em ê têkildarê rewşa wan ya jiyanê tişta ku hûn dibêjin bi dîmenan de jî gelek caran hatin parvekirin ku hema her valatiya ku çêbû, her xaniyeke ku hema tiştek li serê û çar dîwar heyî hinek kes hatine têde bicihkirin. Em ê werin li ser rewşa wan e. Niha we behsa daneyeke pir zêde ya piştî van êrişan cihguhertinên ku çêbûn, koçberiya ku pêk hatî, we daneyeke berbiçav ya ku hem saziyên Netewên Yekbûyî hem jî pêşdîtinên we, texmînên we li gorî xebatên ku hûn didin meşandin we parve kir. Niha li gorî vê yekê bi taybet em ji herêma Cizîrê ger dest pê bikin. Herî zêde bajarê ku niha koçber lê bi cih bûne kîjan bajar in? Bajarê Qamişloyî. Yanî Qamişlo ji xwe bajarê herî mezin e ku navenda koçbera lê dimînin. Çimkî li wir jî eynî Meclisa Efrîn û Şehba jî li wê derê yî. Dibistanê wê derê meriv dikare bêje bi tevahî ji bin em bêjin rewşa perwerdeyê derketî tevê tevê bûne navendên ku pêşwaziya koçbera kirî. Her wiha hejmarekî berfireh li Amûdê jî hene û wek me got jî heta Dêrikê. Ji xwe Hesekê ew jî navendek e. 37 tenê dibistan yanî merkezê xelkê Girê Spî û Serê Kangê lê jiyan dikin. Ji bilî her du kampên ku hene di hundirê bajarê Hesekê de. Kampa Serê Kangê, kampa Waş û Kanî. Ji xwe li bajarê Dêrikê wek hûn zanin kampa Newroz jî heye. Ew kampa Newroz Berê xelkê Serê Kaniyê û Girê Spî himêz dikir ana hejmarek xelkê me yî Efrîn jî lê cî bûne. Belê. Niha pirsgirêkên herî sereke yên van koçberan çi ne? Hem yên li kampan hem jî yên li nava bajaran. Pêwîstiya wan destpêkê de wek hûn zanin pêwîstiya wan mijarê tenduristiyê heye. Çunkî rewşekî pir Dijwar di dema koçberî çêbû, zivistanekî dijwar bû, serma bû, berf bariya, barana. Heta ana baran dibarê. Nexweşiyê zaroka ku pêwîstiya wan bi dermana bû, bi nexweşxana bû. Ev bêjin yê zehmetiya herî pêş e. Ji xwe ya duyemî jî wek hûn zanin bi cîkirina wan e. Heta ku rêxistinên mirovî alîkarî pêşkêş kirin, Rêveberiya Xweser karîbû gavna di vê alî dibavêjin, meselê sotonomiyê bû, mazot bû, sobe bûn, cil û berg bûn, yanî wek hûn zanin malbatê koçber bûn, tena cilê ku li ser xwe derketin. Pêdiviyê wan bi sfinc û betaniya bû. Xwarin û vexwarin wek hûn zanin zehmetiyê jiyanê. Yanî ya serekana mijarê tenduristiyê, mijarê cîkirina wan e. Belê. Niha Heval Şêxmûs hûn dibêjin hem di aliyê bicihkirinê de jî rewşeke yanî rewşeke pir zor û zehmet li pêşiya koçberan e û rojane jî di nava vê zehmetiyê de ne. Ê gelo ev rewş wê heta kengî bi vî awayî dewam bike? Mesela bicihkirina van koçberan de dibistanan de bicihkirina van koçberan. Yanî mixabin heta ana ne saziyên navdewletî ne hikûmeta demkî ya Şamê tev ku di 29ê Karna dua divê kê nayêr di ku hevpeymanek hat emzekirin di xalek jî xalê wê jî alîkar bin vegera koçberan. Her kes ji vî hegerî cih û warê xwe de. Ev mijar bi rastî tev ku hevdîtinên me bi saziyên Netewên Yekbûyî re derbarê vê de çêbûn. Lê wek biryar destê wan tune yî ku koçber vegerin. Ev biryar gerekî hikûmeta demkî ya Şamê pêk bîne. Hêviya me ew e ku dewletên garantor yanî ê ku di vê hevpeymanê de alîkar in ya jî dişopînin, taybet dewleta Fransa, Cemhuriyeta Fransî, her wiha Amerîkî gerekî dextê li vê hikûmetê bikin. Xelk vegerin cih û warê xwe de yanî wê xala vegera koçbera gerekî li ser bê sekinandin yanî destpêkê di mijarê mirovî gerekî Yê em bêjin di pêşî de be. Lê wek hûn zanin ew mijarê ewlehî û ewlekarî û mijarên eskerî didin pêş. Ev jî bi rastî bandorê li ser rewşa van penabera dike. Ji xwe ana hejmarekî malbat xelk dixwazin hejmarekî xwe tomar kirine li Meclisa Efrîn dibêjin 400 malbat dibêjin em amade ne xwebexş em vegerin. Lê vegerekî wan vegerin gerekî vegerekî bi ewle be, bi rûmet be. Gerekî ti kes, ti hêz beramberî wan ti astengiya çêneke. Pirsgirêka herî mezin hîna malbatê wan yanî malê wan û milkê wan hîna malbatên çeteyên girêdayî artêşa Xwedê giravî artêşa niştimanî ya girêdayî Wezareta Dîfa û ji xwe destekdayîna dewleta Tirkî hîna Li gund û bajarê Efrînê hîn ew malbatê wan li wê derê ne. Gerekî evana ev astengî destpêkê de bê rahiştin. Heta ana ev hikûmet ji bona vegera wan ti rê û rêbaz pêk nayne. Yanî wek hûn zanin tenê em mijarê ewlehî û eskerî wana dide pêş. Evaya jî wek me got erkê kê erkê Hêzên ya dewleta Fransayî, Amerîkayî yê garantor dextê li vê hikûmetê bikin ku rê pêşiya va xelka vegerin. Belê. Niha Heval Şêxmûs li herêma Cizrê bi taybetî li herêma Cizrê çend kampên koçberan hene? Halê hazir. Ana wek rêveberiya xweser ku rêk ku pêk dibe ji xwe sê kampê me yê sereke mane. Kampa Waşûkanî û kampa Serêkaniyê ev her du derdora bajarê Hesekê ne. Belê. Kampa Newroz jî heye û ji xwe kampa Roj jî kampekî taybet ew malbatê çeteyê DAIŞ'ê ye ew jî ji xwe hewldanên rêveberiya xweser heye vê kampê jî Hêdî hêdî vala bike lê valakirina wê çawa bi gerekî di riya malbat û dewletên kesên beyanî ku ew jî bên kes û karê xwe bibin ne bi jî ne bibe armanc û êrîşên van grûpên çekdarî ku dixwazin van malbatên DAIŞ yan zarokê wan tevlî xwe bikin yanî bêjin serweriya herêmê û ev ewlekariya ku heyî binpê bikin. Ji xwe wek hûn zanin berî wê kampa Hol ku 24,000 Malbat em bêjin kesê DAIŞ tê di jiyan dikirin ew malbatana tevî îro di nav xaka Sûrî de belav bûne. Eva ya jî bin kontrolê derkeve. Ji bo wê jî ana di rêveberiya xwe ser çar kamp in. Sê kamp ji xelkê me yê koçberê Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî ne, ji xwe kampek jî malbatên çeteyê DAIŞ'ê kampa jê dibe kampa Roj. Belê. Niha we di nava axiftinên xwe de qala kampa Holê jî kir û demekê dirêj jî ew kampa Holê di bin kontrola we de bû, çavdêriya wê we dikir. Niha halê hazir ev kampa Holê çi pê hatiye, rewşa wê bi çi awa ye? Bi taybetî li wir hem malbatên çeteyên DAIŞ'ê hebûn û hem jî yên Iraqê hebûn. Belê. Ji xwe Iraqê hejmarekî pir kêm mabû. Di dawiya 2025 de kerwanê dawî ji xwe 31 ya 31ê mehê 12 de ji xwe kerwanê xwe dawî bi rêk derbasî Iraqê kirin. Hejmarekî biçûk mabûn dor 300 malbatî Iraqî mabûn. Ev malbatana Naxwazin vegerin Iraqê, dixwazin li vê derê bimînin. Belê. Hejmara berfireh xelkê Sûrî bûn, 15 hezar însan tê jiyan dikirin. Ji bilî Sûriya ji xwe 6500 malbatên beyanî bûn. Ji 42 bêjin welata pêk dihatin ewana. Dema derbasbûna van grûpên çekdar yê girêdayî Wezareta Dîfaa Parastina Sûrî de, di eynî şevê de Bi sedan malbatên ê girêdayî malbatên van grûpên çekdar tevê derxistin birin bi ber bi Heleb û Idlibê de û heta Şamê de. Pê re ji xwe malbatên beyanî tevê tê kes tê neman. Li gor saziyên mirovî gor wê derê alîkarî pêşkêş dikirin. Tenê 20 malbat ji 1500 malbatî 20 malbatê beyanî mabûn. Û malbatê Sûrî hejmarekî pir kêm mayî. Ana ji xwe li gor hikûmeta demkî ya Şamê ji do de ew malbatê Iraqî hinek hejmarek malbatê Sûrî yê ku mabûn wan vediguhîzînin kampekî bakurî Helebê ji herêma Exterîn dibin wê derê. Ji xwe ê wekî din tevî wan serbest berdidin herkê diçin malê xwe. Yanî kampa Hol bi rastî ji bin Em bêjin ew bombaya ku metirsîdar bû li dinyayê tevî ew bi rastî ew bomba îro teqiya ew xelkê tê de malbatên DAIŞ beyanî bin hejmarekî Iraqî bû ji xwe tevayî Sûrî li tevayî xaka Sûrî belav bûn. Belê. Niha di nava rojên derbasbûyî de gelek dîmenên têkildarî wê yekê jî derketin ji kampa Holê Malbatên çeteyên DAIŞ'î yên ku di Helebê re derketin hene, yên ku di Idlibê re derketî hene, malbatên biyanî weke we ji gotî di çapemeniya cîhanê de jî deng veda ku tenê ew kampa ew qasî mezin tenê çend malbatek li wir mane. Niha ev bombaya ku hûn qala wê dikin ku we her tim digot bombayeke ku yanî metirsîdar e ku biteqe wê ango bilav bibe ev eger ku pêşî neyê girtin ev ê xeteriyeke mezin bida avakirin. Ji niha pê de ji vê rewşa ku derbikeve kî berpirsyar e? Serî de Koalîsyona Navdewletî berpirsyar e. Ji xwe ya duyemîn jî Hikûmeta Demkî ya Şamê ew berpirsyara ew jî sereke yî. Mero çima vê dibêje? Ji ber heta rojên dawî de wek Hêzên Sûriya Demokratîk, Rêveberiya Xweser ku parastin û birêk Kirina vê kampê tev ku bangewazî êrîşî ku li ser vê kampê dest yanî alîkarî nehat pêşkêşkirin. Koalîsyon berpirsyarê vê yekê. Ji xwe hikûmeta demkî ya Şamê armanca wê jî ev e, ew grûpên çekdarî ku di nava Wezareta Dîfa de wek hûn zanin gelek grûpên beyanî jî hene. Yê tendraw ê em bêjin ozbekî ne heta ê gorî bin. Heta nî DAIŞ bi navê cuda li xwe dikin. Gelek mîrê wan ê ku di nava wan grûpa de bûn, malbatê wan di hundirê kampê de bûn. Yek ji rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê, rayedarekî bi naskirî yê, xwişka wî di hundirê kampê bû. Dema derbasî hundirê kampê bûn, ji xwe rasterast ew malbat xwişka wî berpirsê Sûrî jî ji xwe birin Helebê, ji Helebê li gor agahiyê gotin ji Helebê hetanî Şamê bi riya balafirê giyandin hundirê Şamê de. Civaka navdewletî jî berpirsyarê vê yî. Çimkî civaka navdewletî tev ku ji 2019 heta ana wek rêveberiya xweser, her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk, bengawazî tevayî dewletên ku kes û karê wan li kampa hol hebe, gerekî bên wan ji kampê derxin û vegerînin welatê xwe. Mixabin heta ana wek hûn zanin yanî hejmarekî berfireh yanî li gorî xwestekê xelkê xwe, xwestekê rêveberiya xweser pêk nehatin. Dibe ev kesana îro pasaportên Tirkî di bêrîka wan de bin yanî bi rastî. Tirkî kare pasaporta ji wan derxe û evana li welatê xwe li welatê xwe li welatê dinyayê bela bibin wê bibin bombakî li welatê xwe jî biteqin. Belê. Niha beriya ku em bijîn Kampa Holê roj bi vî awayî bibe. Dosya girêdayî Kampa Holê û malbatên DAIŞ'iyên li Kampa Holê di destê we de bû. Ew dosye hîna jî halê hazir di destê we de hene. Mînak em bêjin sibe hinek ji wan malbatên DAIŞ'ê em bibînin ku di nava saziyên hikûmetê de li Idlibê, li Der'ayê, li Humsê derbikeve. Ango em bêjin di bûyereke xeternak yên li welatekî Ewropayê de derbikeve. Ne tenê li gel Rêveberiya Xweser ji xwe saziyên hevkarê me jî li gel wan jî heye. Wek koalîsyon ev nav nav tev li gel wan hene. Ji xwe saziyên girêdayî Neteweyên Yekbûyî jî ji xwe ew jî wek bêjin data nava li cem wan heye. Her wiha saziyên wekî dijî hevkarê Rêveberiya Xweser bûn. Yanî Şahidê kesên ku di hundirê kampê de ku derkevin pêşerojê de bibin berpirs û rayedarên di nava hikûmeta demkî ya Şamê de ji xwe şahidê wê gelek hene. Em bi hêvî dikin ev kesana nebin cihê berpirs û nekevin nava van grûpên çekdar lê tiştê diyar dibe yanî dema êrîş ser vê kampê çêbûn û ev xelkanan derxistin Armanca wan jî ev e, di nava grûpê xwe de taybet wan ciwanên ê DAIŞ ê heger beyanî bin heger sûrî bin ku perwerdey ê ku îdeolojî fikrî distendin heta perwerdeyê leşkerî distendin îro ciwan bi rastî wê têkevin nava van grûpa de û ev jî yanî ji destpêkê de me em bêjin amace jî pê dikir. Cîlê siyemîn ê tendiraw bi rastî metersîdêtir e ji cîlên em bêjin cîlên 80, cîlê Qaîde û ji xwe cîlên 2014 cîlê DAIŞ. Cîlê ana ku derkeve bi rastî ew nifşê ku derkeve metirsiya wan li ser civaka navdewletî li ser herêmê bi rastî a herî dijwartir û metirsîdartir e. Belê. Niha li gorî we jî got yanî kampa Holê diyar e ku ji malbatên DAIŞiyan vala kirine. Lê yek ji kampên din jî yên wisa malbatên DAIŞ'î yên biyanî lê heye ew jî kampa Roj bû. Heta beriya çend rojan bû gotin ku hinek bi qasî bartîm 11 malbatên DAIŞ'an yên li wir ji bo welatên wan hatine şandin. Lê çend kêlî derbas nebûn, çend saet derbas nebûn careke din ev malbatên DAIŞ'î careke din li we vegeriyan. Niha rewşa kampa Roj çawa ye, wê bi çawayî bibe? Bi taybetî welatiyên wan eger ku wan wernegirin. Yanî ew ji xwe yanî wek plana Rêveberiya Xweser kampa roj gerekî vala bibe. Lê valakirinekî gerekî bi sîstem be, bi disiplîn be. Çawa disiplîn be? Yanî em bêjin malbatên ku hene, piranî malbatên beyanî ne. Yanî 730 malbatên beyanî ne. Ji van ji xê bilî vana 15 malbatên Iraqî ne, 11 malbatên Sûrî ne. Yanî gav bi gav gerek bên avêtin. Yek malbatê Sûrî wek parêzgehê Hesekê li gor xwesteka malbatan serdana parêzgehê Hesekê kirin. Dixwazin ev malbatê Sûrî gi radestî wan bê kirin. Ev wek Rêveberiya Xweser em amade ne. Ev radestî xelkê xwe bikin, bizîvirin cîh û warê xwe. Ji bo malbatên Iraqî 15 malbat in. Ew malbatê Iraqî jî gerekî Neteweyên Yekbûyî ev jî Me erk da ser milê wan. Gerek di riya wan re biçin Iraqê. Ji bo beyaniya jî ji xwe wek ana Rêveberiya Xweser em bêjin rê bi pêşiya her kesî vekiriye. Malbatê wan em bêjin rayedarên hikûmetê wan serdana Rêveberiya Xweser bikin wek rêveberî amadeyî van malbata teslîm wan bikin. Ji xwe yek ji van wek te amace jî pê kir 11 malbatên Ustralî bûn. Ji 34 kesa pêk dihatin, xelkê wan hatin. Hatin bibin wê di yanî wê çi rengî bibin? Ev rengaya gerekî derkevin wek Rêveberiya Xweser rê vekir wê biçin heta dî Şamê. Lê hikûmeta demkî ya Şamê rê li pêşa wan girt û astengî derxist. Ew kesana dîrek zîvirîn dîsa vegeriyan di kampê de. Ev ne çareserî ye. Çareserî çi yî? Ge her kes bê û hikûmeta demkî ya Şamê jî alîkar bibe xelka re ge vegerin herin biçin welatê xwe. Belê. Niha bi taybetî me qala Awustralya kir ji ber ku dibêje ew yanî rêveberên wan jî dibêje, wezîrê wan yê karê derve jî dibêje, dibêje ew malbatên DAIŞ'ê wan bi xwe hilbijartina xwe kirine, dev ji welat berdana û çûne. Êdî ew tê bi xwe hesabê hilbijartina xwe bidin. Gelo ev yek wê bi çi awayî be? Malbatên DAIŞ'î yên biyanî yên li kampa Roj ew ê li vir bimînin ango em bêjin êdî di vê çarçoveyê de rola ku dikeve barê ku dikeve li ser milê hikûmeta demkiya Şamê çi ye? Yanî hikûmeta demkiya Şamê wê çawa bike? Yanî ew wê van malbata tevlî nav refê van grûpa bike. Hikûmeta demkî nikare dextê li van dewleta Avustralya bike. Koalîsyon wek hûn zanin yanî bi salayî dext li van dewleta dikirin lê ti gavên erênî nehatin kirin. Ji bo ev mijar çareser bibe mijarekî qanûnî ye. Dewletê wan xwe bêjin çunkî ev welatiyê wan e. Gerekî li gor asayê xwe, li gor qanûna xwe van kesa heker dadgeh bike, wan têxin navendên em bêjin ji nêvê lîkolînê û Yanî ji alî psîkolojî bi, ji alî îdeolojî bi gerekî wan biguherin. Pirsgirêkên din jî hene. Ana pirsgirêkên gelek welata nasnama xwe ji ji welatiyê xwe yê ku îro di hundirê kampê de kişandine. Yanî ez nemûnakê bînim. Di kampa roj Şemîma heye ew bûka DAIŞ heye. Ew bi xwe nasnama wê îngilîzî Brîtanî ye. Wek hûn dizanin Brîtanya ew nasnama xwe jê kişandiye. Pirsgirêk ev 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 bûka DAIŞ ev jina han wê bi ku de biçe? Yanî li herêmê me nabe bimîne. Û ji xwe her ku derê jî pirsgirêkekî ewlehiyê yî. Ev dibe erkê dewleta yî bên kesê xwe bibin li wê derê li gor asayê xwe li gor qanûna xwe wan dadgeh bikin. Belê. Na heval Şêxmûs dibe ku ji pirsê me wisa xuya dike ku bala me hemû ket ser koçberên li kampa Holê û yên li kampa Rojê lê mijara me di çarçoveya giştiya koçberan de ye. Yanî ji ber ku ev demeke dirêj bû, em got jin ji destpêka aloziyê heta niha hem kampa Holê û hem kampa Roj di rojevê de bûn. Me xwest em bizanin ka rewşa wan bi taybetî çawa bû, bi taybet ji ya kampa Holê. Lê niha em vegerên li ser çarçoveya giştî ya koçberan. Di mijara koçberan de peywendiya peywendiyên we li gel saziyên neteweyên yekbûyî heye di çi astê de ye û bi taybetî bi wan re xebatekê bi çi awayî tê meşandin têkildarê rewşa koçberan? Yani ji xwe ev ye mijarê destekdayîna koçbera erkê saziyên netewên yekbûyî. Yani gerekî UN bi evî erkê xwe rabe. Mixabin Ji 2018 de dema êrîşa li ser Efrînê, her wiha 2019 dema li ser Girê Spî û Serê Kaniyê û heta ana jî wek Neteweyên Yekbûyî bi wê erkê xwe yî mirovî ji derbarê van kesên me re nebûn. Çimkî ev mijarên wek mijarên siyasî hat nêzîkirin. Dextê li ser vê saziyên navdewletî ji hêla Tirka bi, çi hêla Be'sî berê bi, çi hêla ana hikûmeta demkî ya Şamê bi. Yanî bi erkê xwe bi rastî destekdayîn nehat kirin. Ji bo vê ji xwe ana tevwîlojî têkiliyê me bi wan hene. Derbarê alîkar bin bi vegera koçbera xelkê vegerin cîh û warê xwe. Berî ji xwe berî du roja li li navenda Meclisa Efrîn û Şehba li Qamişlo hevdîtinek me û meclis û ji xwe nûnerên saziyan navdewletî ê Netewên Yekbûyî hebû. Derbarê çawa karibin ew jî alîkar bin bi me re bi taybet yanî ji ber yanî saziyên navdewletî dikarin têkiliye bi hikûmeta demkî Şamê re bê kirin û ev xelkê me vegerin. Lê wek me got yanî wî erkê xwe yî ku dikeve ser milê wan de bi rastî na ranabin. Bi taybet ev jî ser gerekî çi bibe? Komîteyê ku hatine avakirin nabêna em bêjin Rêveberiya Xweser, Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Şamê gerekî mekanîzmekî derkeve ji bona xelkê vegerin. Ji xwe li gor wek em dibêjin agahiyê tên em dibihîzin ji Hikûmeta Demkî ya Şamê dibêjin em wek kerwanê giştî qebûl nakin. Gerek tek tek yan yek yek bêjin malbat vegere. Ev jî pirsgirêkek e. Yanî pirsgirêkek çi ye? Pêşerojê de derkeve pêşa wan li ser rê bi, vegera wan li bêjin herêmên Efrînê, malbatê di hundirê malbatê wan de bin, dernekevin. Ev malbatane pêwîstiya wan bi alîkariyê em bêjin bi mehay heta ku karibin rê û rêbazekî jiyanî rojane xwe temîn bikin. Yanî ev ev mijarane bi rastî mijarên sereke ne. Gerekî wek me destpêkê jî got, wek Cemhûriya Fransî wek jî Emerîka gerekî. ê garantor bin li vê tifaqa ku peymana ku çêbû di navbêna hikûmeta demkî û Hêzên Sûriya Demokratîkî ku yek xalek jê sereke ev e xel vegerin cîh û warên xwe û bê ku ti astengî li pêşa wan çêbibe. Û ji xwe di civîna do a wek desteya rûspiyên Cezîrê û ji xwe birêz General Mezlûm Ebdê jî amade bû. Ji bo vê mijarê jî hat guftugokirin, daxwaz hebûn. Got pêşerojê de komîtakî bilind wê çêbibe derbarê vê de. Lê ev komîte em bi hêvî ne bi lez û bez karê xwe bike û dextê jî bike li kesên ku astengdar in pêşiya vegera xelkê me çimkî ji me me gotî 400 malbat Amade ne, yanî ça em bêjin 10,000 kes ana xwebexş amade ne vegerin Efrînê. Pêşerojê de ji bo gavên din jî bên avêtin, dîsa ji bona xelkê me yê Serêkaniyê, ji bo Girê Spî jî ev vege ew jî vegerin cî û warê xwe. Ew malbatên di wê derê de mane, ew malbatana piraniyê xelkê Dêra Zorê ne, xelkê Idlibê ne, xelkê Xûta Şamê ne gerekî vegerin ew jî eynî cî û warê xwe. Belê. Na Heval Şêxmûs di çarçoveya bi taybetî me gotiya Aliyê koçberan de yanî li nava cîhanê jî hem neteweyên yekbûyî û hem jî ew rêxistinên saziyên ên girêdayî koçberan yanî li her tim dibêjin peyamên me ji bo piştevaniya koçberan a xwedî lê derketina wê yekê ne. Bi taybet dema ku hûn li gel hevdu dirûnin têkildarê rewşa koçberan dibêjin ji we re çi tê gotin û li ser pratîkê çi tê kirin? Yanî ji we re dibêjin em ê bibin alîkar, em ê wan bi cih bikin yan jî divê wisa bibe wisa bibe. Lê dema ku roja pratîkê tê ango roja ku gotine hûn diçin dibêjin êdî wextê wê yekê ye, bêdeng in yan jî xuya nakin. Yanî ev pirsgirêk di vir de ye. Pirsgirêk wek me got gerek erkê wan e. Yanî ser mijarê koçbera vegere wan. Çimkî wextê dema alîkariyê di pêşkêşî kampa dikin dibêjin ev kamp Kampên demkî ne. Belê. Ne ji bona mayînde bimînin evana. Ji bo wê jî gerekî li ser vê kar bikin. Gerekî ji bona bi lez û bez xelk vegerin cî û warê xwe. Êdî dem rejîm hilweşiya û em bêjin ê hikûmetê hikûmetekî demkî ana li Şamê heye. Îtîfaqek bi Hêzên Sûriya Demokratîk re çêbûyî di 29 Kanûna di dwa de. Êdî gerekî vegerin. Ev erkê kê ye? Wek me got erkên saziyên netewên yekbûyî. Lê mixabin dema hevdîtin bi wan re çêdibin tenê dibêjin em aliyên em bêjin aliyên ku em alîkariyê pêşkêş bikin. Mijarê rê destekdayînê her wiha mijarên pêşerojê wextê ku dema vegerin cî warê xwe em alîkariyê pêşkêş bikin. Lê wek biryar ew ji dextê li hikûmetê bikin vegerin mixabin divê nakin. Ev jî Gerekî wek me got, dewletên garantorê vê peymanê dextê li vê hikûmetê bê kirin ku êdî xelk vegerin, rê bidin xelk vegerin cih warê xwe. Wê demê ez pirsê wisa bikim Heval Şêxmûs. Bi dayîna alîkariya ku ji aliyê van saziyên girêdayî neteweyên yekbûyî ve ku çiqasê didin ji ew hîna ne diyar e. Bi dayîna vê alîkariyê wê pirsgirêka koçberan çareser bibe? Na pirsgirêk kûrtir dibe. Ji ber mijar mijara vegerê yî, ne mijara destekdayîna alîkariyê yî. Xelkê me yî ê ku koçber bûne, bi darê zorê koçber bûne. Ti pirsê ji kîjan ti zarokekî bigire hetanî em bêjin heft salî heta heftê salî bi ti bêjî xwestek û daxwaza te çi ye? Bi xwestek û daxwaza me ez vegerim Gundê xwe, ez vegerim bajarê xwe, ez vegerim mala xwe. Belê. Alîkarî di çiqasî pêşkêş bike bi rastî ne wekî ku mirov di mala xwe de bi, li ser xaka xwe bi, di ew karibe bi keda xwe yanî jiyan bike. Yanî miletê me ne ew miletê ku çanda em bêjin parskirinê yanî bi rastî armanca gelek saziya dixwaze ev miletaya çanda parsê jiyan bike. Miletê me ne wê, miletekî bi rûmet e, miletekî zindî ye, dikare here cî warê xwe û karê xwe bike. Ji xwe ev koçberiya ku dema çêbû, heger alîkariya Başûrê Kurdistanê çi saziyên fermî bin, çi jî ji civaka me wê derê bin, bi rastî heger ne ji wan baya karîsetekî mirovî îro li herêmê çêbiba. Ji xwe Kobanê wek hûn zanin Netewên Yekbûyî ez bawer dikim tenê kerwanekî Birêkî birê Kobanê kir û kerwanekî yanî em bêjin şerm bû, xecûl bû bi erebî tê gotin. Tenê miletê me wek hûn ji Bakurê Kurdistanê alîkarî pêşkêşî wir kiriye û ev mehekî îro di di çemberekî di jiyan dike. Belê. Na heval Şêxmûs, yanî li gorî axaftinên we jî li gorî tişta ku li ser erdê jî tê xuyakirin. Ew e ku wek we anî ziman ev Neteweyên Yekbûyî bi taybetî saziyên wan hewl didin ku ev dosya koçberan ango mijara xelkê me weke parsektiyê weke çandekê lê bidin avakirin û mijara koçberiyê bi vî awayî nêzîk dibin. Di wê demê de barê li ser milê we hinekê zêde dibin û ez dixwazim vê carê wisa pirs bikim, gelo plansaziya we bi awayeke giştî ji bo van koçberan çi ye û weke ev xebatên rêxistiniyên sivîl û saziyên sivîl yên ku bi dosya koçberan re eleqeder in yan ku em bêjin koçberên li herêmê yên ku xwe bi rêxistin kirine û hinek Komînên xwe ango em bijin saziyên xwe dane avakirin. Di vê çarçoveyê de xebateke bi çi awayî heye ango em bijin plansaziyeke we ji bo dosya giştiya koçberan çi ye? Yani plansaziya sereke ye û kar bikin ser vegera xelkê me. Yani çi ji serê kaniyê bi Girê Spî bo heta em bêjin Efrîn bi. Ev jî wek me got yek ji erkên ana Hêzên Sûriya Demokratîk û Hevpeymana ku hatiye îmzekirin, li ser vê gerekî tekoşîn û xebat bê kirin. Lê ji bona heta dema vegerekî bi ewle çêbibe, bi rûmet çêbibe, ji xwe saziyên ku hene û miletekî fêrî çanda rêxistinê hatiye kirin, komîn hene, ji xwe meclisê wan hene. Li ser perwerda perwerda çanda hebûna xwe tevger dike. Ji bo wê jî ana saziyên fermî bin heger saziyên sivîl bin ê ku di herêmên me de hene ji ser vê tekoşîn û kar dikin. Lê wek me got Çareserî ew bêjin gava sereke ji bona ku bê avêtin ev gava karkirin ji bona vegera xelkê me ye. Belê. Niha ji destpêka bernameyê ve jî me got bi taybetî hema piştî pêvajoya peymana 29 45 de êdî rewşa koçberan derbasî qonaxeke nû dibe û We qala ew rêxistinên ku ji aliyê Kolbenda Efrînê ya civakî ve kir ku dixwazin rêxistinbûneke çêbikin vegera koçberan bêxin garantiyê û bi vî awayî veger pêk were. Bi awayeke giştî di mijara dosya koçberan de qet têkiliyên we bi xwe raste rast di aliyê rêveberiya xweser de bi Şamê re çêbûye? Ango eger ku çêbûbe jî ev yek li ser kîjan mijaran herî zêde derketiye pêş? Yani ji xwe di hevpeymana dehê Adarê de 2025 yek ji xalek hebû ji heşt xala xalek ji bo mijara koçbera bû. Li ser wî esasî komîtak hevbeş hat avakirin bi parêzgehê Helebê re gerekî danûstendin bihata kirin û xelk vegeriyana Efrînê. Mixabin wek hûn zanin yanî ji dehê em bêjin ji ada dehê Adarê hetanî Êrîşa ku li ser herêmên me çêbû, ew hikûmet astengî pêşiya wan xala yek bi yek dihat kirin. Ana ji bo vê hevpeymanahan ne me got xalek jî xala vegerê yî. Birêz Mezlûm Ebdê ji xwe do diyar kir yanî derbarê vê de got di rojên pêşiya me de yanî Gerekî komîtakî ser asta bilind çêbibe. Ev komîte wê bi hikûmeta demkî ya Şamê re û bêjin parêzgeha Helebê re bidobistîne çawa ev xelkana vegerin. Heta ana tu komîte nehatin avakirin, ti têkiliyên me wek Rêveberiya Xweser ji bilî mijarên tedî Birêz Mezlûm Ebdî her wiha Birêz Îlham Ehmed tenê van mijara dişopînin lê wek mijarê xalê din hîna nehatine ti gav nehatin avêtin. Belê, madema ku ev xal bi Şamê re têne nîqaşkirin piştre civînên ku têne lidarxistin de têkildarî vê yekê hevdu agahdarkirin ango em bijin mekanîzma xebatê qet nîqaş çênabin? Ema got derbarê vê de yanî dextek ji xelkê me heye ji van mecalisê me yê ku hene ji bona ku veger çêbibe. Lê hikûmet wek me got yanî fermî nabêje lê bêjin dengin derdikeve ji nava hikûmetê de dibêjin vegerekî çêbibe gerekî vegerekî ne bi bêjin bi giştî be. Gerekî xelk serbest e, dikare vegere, yanî em bêjin malbat tena serê xwe vegere. Ji bona pêşerojê ne mijarê alîkariyê be, ne mijarê qanûnî ku sibê yek vegere mala xwe bibînî yekî em bêjin erebekî hawîrdeyî ya kesê ji Dêra Zorê yî, ji Xûtayê yî, ji Idlibê di mala wî de yî, di nava dehl û rezî wî de yî, di nava zeytûnê wî de yî. Wê bêjê ka te te hoqas pere, hoqas dolar te nede min ez ji mala te dernakevim ya jî tevî jî ez ê hilweşînim. Ev pirsgirêkeke bi rastiyê vaye. Ev vaye mijarekî gerekî komîtenê hevbeş çêbibin. Hikûmeta demkî ya Şamê di riya em bêjin nûnerê wan ê li wê derê dextê li wan malata malbata bikin, malbat derkevin, rê li pêşiya xelkê me bê vekirin. Ev jî wek me got gerekî komîtakî ser asta bilind û hevbeş çêbibe heta kî Ev gavana bê navîtin. Belê. Niha me her tim qala behsa koçberên Efrînê kir lê niha yên Serê Kanî û Girê Spî yên ku li me temaşe dikin jî ekîd gazincê wan hene. Gelo ji bo wan rewşa wan bi çawa ye bi taybetî rewşa koçberên me yên Serê Kanî û Girê Spî yên li herêma Cizîrê? Yani ana ev hikûmeta demkî ya Şamê mixabin yani gavê davêje ev gavana jî yani goman li ser hene. Yani em ez nemûnakê bînim. Mesela parêzgeh hene. Ne ana sîstema parêzgeha li ser asta coğrafya Sûrî heye. Belê. Girê Spî wek fermî girêdana wê bi parêzgeha Reqa re heye. Ji xwe wek fermî ana teslîm bûye û rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê çûne li Girê Spî rûniştine. Bajarê Serêkaniyê fermiyeta yê girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Heta ana ne diyar e ka hikûmeta demkî ya Şamê li wê derê rûniştî yan rûneniştî. Mane gerekî ev gerekî fermiyeta wê gerek girêdayînê vê derê bi parêzgeha Hesekê gerekî rê li pişa xelkê wir veke malbatên ne ji xelkê em bêjin Hesekê bi gerekî derkevin. Ji bo vê jî ji xwe di civîna do de Birêz General Mezlûm Ebdê ev jî li ser vê jî amace jî pê hat kirin, got pêşeroja me de jî gerekî van mijara Girê Spî û Serê Kaniyê jî ew jî nîqaş ser wê bê kirin. Belê. Niha Heval Şêxmûs beriya demekê me yek ji bizîşkên li herêmê kir mêvanê xwe yê bernameyê û wê yekê jî wan jî bal kişandin li ser rewşê ku eger ku di nava rewşa heyî de, di nava rewşa ku ewqas pêla meziniya koçberiyê ya li nava herêma Cizîrê de eger ku werza havînê bi ser de were û bi vê rengê be, wê vê carê nexweşiyên cuda derbikevin û ev yek wê di aliyê tenduristî û di aliyê jiyanê de metirsiyeke pir mezin bide avakirin. Gelo Ji bo ev yek pêk nê weke erkê we yê taybet yê girêdayî vê xebatê bangawaziya we hem ji giştî çi ye? Hem netewên yekbûyî hem ji hikûmeta demkî ya Şamê û hem jî ji yên herêmê. Xwe destpêkê dime ez ev astengiya herî zehmet û zor li pêşiya me yê mijara tenduristî yan ana ji xwe demsala zivistanê jî wek hûn zanin gelek nexweşî di nava van koçbera di nava zaroka de Û gelek wek dibêjin halatin yanî sermê jî mirin. Ev li Kobanê jî çêbû, li Cezîrê jî çêbû. Pêşerojê di xwe de dema demsala havînî bê gelek nexweşiyên cildî jî wê çêbibin. Yanî ev nexweşiyana jî gelek nexweşî jî belav dibin. Gerekî rê li pêşavan bê girtin, navendên tenduristî Bên aktîfkirin, nexweşxanê ku henin, derman kêm û kun zanin asta yanî heta ana ambargo heyî derman derbasî herêmê nabe. Ji bona rê li pêşa van mijara teviti bigire gerekî wek me got veger çêbibe. Yanî gava gava yekemîn ku bên avêtin ev mijarana vegera xelkê herêk vegerî cih û warî xwe. Ev aya li gor pîvanê heta newtene bûyî ji alî mirovî de ji alî qanûnî de dema welatekî ji şer bi dawî dibe rê li pêşa çi tê vekirin rê li pêşa xelkê ku koçber bûne bi darê zorê ji ber şer û pevçûna derketine gerekî rê li pêşa wan û alîkarî bê kirin. Yanî gerek ev hikûmeta demkî ya Şamê destpêkê de Saziyên bingehî ê bajarên ku hilweşîne, xera bûne gerekê ava bike. Gerekê alîkar bi bi van welatiyê ku koçber bûne ji alî tenduristî bi, ji alî jiyanî bi, ji alî bêjin qanûnî bi. Yanî gelek wek hûn zanin heta ana bê nasname ne, gelek bê bê qeyd in. Ev hikûmet mixabin ev salek derbas bûye yanî Salek û du meh derbas bû li ser damezrandina wê heta ana ti gav derbarê Sûriyekî pêşeroj e avakirina Sûriyekî nih mixabin nehatiye avakirin. Belê. Heval Şêxmûs pirsên ku min bi taybet derbarê rewşa koçberan de mereq dikirin û amade kiribûn hema bêje. Hemû yek bi yek we bersivandin yên ku min pirs nekirî jî ji ber ku di nava axaftinên xwe de qal kir mêdî pêwîstî bi pirsê nekir. Di dawiyê de tiştek bêjî heye? Eger ku tiştekî ku tu dixwazî bêjî hebe. Ya tiştê ez bêjim ev ev trajediya ku bi serê xelkê me de bi rastî ne yanî koçberîkî wek hûn zanin xelkê Efrîn belkî û Şêx Mexsûd cara çar car û pênc car koçberî çêbûye. Ev koçberî bandorek li ser psîkolojiya însan kiriye. Gerekî êdî dem hatiye rê li pêşiya vê trajediyê bê girtin. Em bêjin xeleka wê dawî gerekî her kes vegere cih û warê xwe. Welat Sûrî ji bo tevayî Sûriyayî ne ji bona em bêjin beşekî yê. Belê. Eger beşekî pêkhatî çi em bêjin irqî bi ya dînî bi olî bi ne ev Sûrî ji bo gişayî û vî miletî ked dayî. Ji bona pêşeroja xwe gelek bedelên mezin dane. Em hêvî dikin dewletên guarantor her wiha hikûmeta demkî ya Şamê jî lêvegerekî ji bo xwe çêke, xelk vegerin, rê vekin. Em jî wek rêveberiya xweser di vî alî de destê me dirêjî her kesî mirovî ye ê ku alîkar bibe me re û ji bona xelkê me ê koçber bûne ji bo Serêkaniyê û Girê Spî her wiha Efrîn û her du taxê me yê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Yanî hûn li ser xaka xwe ne û hûn ê bizîvirin ser xaka xwe û ev trajediya ku hat bi serê we de wê ev trajedî bi dawî bibe û em rê nedin kesê ku bixwazin astengiya derxin jî ya jî bixwazin guhertinekî demografîk çêkin di mintiqê de bi rastî bi hezarê sala hewldanê wan hebû guhertinekê çêkin lê ew ew rejîmana tevê hilweşiyan lê milet bi li ser xaka xwe ma wê Wê her tim jî bimînin û spasiya wê jî dikim. Belê, Şêxmûs Ehmed Hevserokê Nivîsgeha Karûbarên Koçberan ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hûn mêvanê me bûn û têkildarê rewşa koçberan di her warê de we bersiva pirsên me da em gelek gelek spasiya we dikin. Spas bo jî. Belê bînerên hêja rewşa koçberên li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî yên li herêma Cizrê ku niha weke yek ji navendên herî mezin yên koçberên li Sûriyeyê lê hatiye. Me xwest em bi we bînerên hêja re parve bikin. Em ê niha navbereke kêm bidin û di serê saetê de bi rojeveke din ya herî girîng û bi mêvanên cuda em ê li pêşiya we bin. Em dibêjin heta wê demê her şad bin.